Mihemedê Mûsê Sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê ji Qamîşlo li gel min e ku îro li gel Mezlûm Ebdî Fermandarê Giştî HSDê cîviyaye. Kek Mihemed bi xêr hatî, dema te xweş be. Dema te jî xweş be. Serçavê min. Kek Mihemed min xwest vê bizanibim we û ENKSê we amadekariya wê yekê kiriye ku hûn bi hev re komîteyeke hevbeş ji bo danûstandinê li gel Şamê amade bikin? Keko gelek hewldan hatine kirin yanî ji aliyê me di bi nisbet ENKSê û cem me îradak heye yanî bawerî tam heye û divê ew şanda her Şamê bi tevaya tevgera siyasî Kurdî û fealiyat û sazî muessesatê hene û rêxistinê sivîl em bi hevdu re karibin şandekê ava bikin. Lê te behsa hevdîtina berêz Mezlûm Ebdil kir, em beriya wek dibê çend saeta di hundirê civatê de bûn, mesailek hatin nîqaşkirin û behskirin. Yek jê pêwendiyê bi Şamê re giyaştine çi qonaxê, a di da serdana Başûrê Kurdistanê û hevdîtinê bi cenabê Serok Mesûdê Berzanî û netaicê wê û bandora wê heta kî derê li ser avakirina şandek bi vî rengê hanê heye. û asasiya îmkaniya danîna konferansekî netewî di Rojavayê Kurdistanê di bi hidûra ENKSê û hemû ehzab ê heta xaricê her du îtara bi nisbet PNK û ENKSê û fealiyatê civakî û roşenbîr û nivîskar û her kesî wek dibê xwedî rol û dewr di hundirê vî welatî de di hundirê wê şandê de amade be. Û em bi hevdu re wek divê berê xwe bidin Şamê û vê meselê bi desthilata nû re wek divê guftûgo bikin, em Sûriya bi çi rengê ava bikin û mafê Kurd di hundirê wê di wê çi be. Yanî bi rastî teqîma am taban him ji aliyê berêz Mezlûm Ebdê û him ji aliyê wek divê kesê amede di hundirê vê civatê de teqîma am tê de ino ê me Yanî hevdîtinê xwe bi Şamê re û ew dan û sendin û guftûgo û diyaloga bi Şamê re em ê berdewam bin tê de. Tevik ew hêviyê gelekî mezin jî em danayne li ser desthilatek vî rengê hanê. Lê ev tişt dibe, ev tiştê ku dibe bi nav beriya yanî bi alîkariya wek divê Amerîka û Tehelûfa Xerbî û Fransa û ev tev di di nav her du aliyan de rûn tên. Belê. Baş e. Kak Mihemed, baş e biborîn ez dixwazim te li vir qut bikim. We hûn hûn û ene kesê gihîştine ku derê ji bo avakirina şanda hevbeş. Ez ê bêm ser. Yanî bi nisbet Şamê em ê berdewam bidin dan û stendinê de û bi alîkariya Amerîka û Fransayê ev îtîcaya han û we bi talî yanî em bawer nakin wilo bi rehetî ji em bigihên tu encama û li gor tesrîhatê berêz Mezlûm Ebdê yanî ê me em ê bi îcab nêzîkî vê halê bibin Tevg em dibîn riya me nevekirî ne wilo bi rehetî ye. A di da bi nisbet em me û ene kesê em ê çilo karibin wek dibê şandeke beş ava bikin. Ê me wilo bawerî ki li cem me çêbûyê talema helwesta cenabê Serok Mesûdê Berzanî erênî di vî îtîcayê han de û wê karibe dewrekê û rolekê bilîz û bi tekîd karê em ketine bawerîkê û tefeulek ber heye ino îmkaniya em karibin şandek bi vî rengê hanê ava bikin ew îmkanî heye. Gava ewil tê de em ê konferansekî netewî çêkin wek min got. Kengî kek kek Mihemed kengî hûn ê konferansa netewî çêbikin? Kengî? Em a li mesekinandî em li bende helwesta enekesê ne. Em ê nêzîk yanî komîtakê bişînin cem van dosta van bira em ê ji wan re bêjin em dixwazin hûn hazir bibin. Lê heger hazir jî nebin em îtîbar nekin û nihayeta rê yê mana wê em ji hev qut bûn newroyê li cem me ême em ê konferansê xwe deyn û berdewam bin û em ê li dû wê jî car di diyaloga xwe dan û em binerin yanî helwesta RKZ bi debit çi ye û li gor wê em ê iyar bikin û israr li cem me heye. Heger çiqa astengî û wek divê kelem bên pêşiya me, divê em û ENKSê û hemû ehzab û tenzîmat û rêxistinê hene û fealiyatê hene, em bi hevdû re berê xwe bidin Şamê. Baş e. Hûn ê kengî, kek, kek Mihemed, hûn ê kengî herin Şamê? Ne ez baştir dibêjim yanî. Ê baş e yanî, yanî we. Ê baş e ev we îro Mezlûm Ebdî dît, birêz Mezlûm Ebdî û hûn hîn ne diyar e hûn ê kengî ENKSê bibînin, hûn ê kengî komîteyê ava bikin ji bo Şamê. Ez ser dibêjim ew lijna me, komîta me cahiz e. Me yanî me tehdîd kirî, me teyîn kiriye. Piştî dîtina berêz Mezlûm Ebdê, heger sibeyê, heger du sibeyê, yanî di van du sê rojan de em ê bixwazin van biradara bibînin. Aha. Ana kesê jî bibînin. Aha, yanî nava du sê rojan de, yanî di vê heftê. Mesela îro duşeme, îhtîmaleke hûn vê heftê ana kesê bibînin, pê re bicivin. Ekîd, ekîd. Aha. Min xwest hinek tiştên teknîkî bizanibim. Wê çend, yanî hûn ê çend kesan amade bikin ji bo ku di nava şanda Şamê de cî bigirin? Eva wê bi îtîfaq be, eva bi nisbet me, em ê ji aliyê xwe de tiştekî bêjin ekîd û em ê ere kesê jî bibînin. Divê em tev di îtîfaq bikin li ser sîxakê, yanî ez ana nikarim ser bêjim em ê çend bin û partîk di jî nikare vêya bêje. Divê em bi hev re îtîfaq bikin li ser sîxakê, aliyatê çûnê, rengê çûnê, teşkîla wefd, jimara wefd. Aha. Hûn difikirin kek Mihemed, hûn difikirin weke peyenekê, şandekê bişînin Kurdistanê ku li gel Serok Barzanî bicive? Li cem me cê fexr û îhtîsazê ye. Wextê rê ji ber vekirî be û em berê xwe bidin cenabê Serok Mesûdê Berzanî û em hevdîtinekê têr bikin. Û ez bi rastî ne mubalaxe dikim wextê ez vêya dibêjim, yanî serê du meh sê meha Ev di bîra me de bû ku em wek şandekê herin Başûrê Kurdistanê û liqayekê bi cenabê Serok re bikin. Yanî tu siyasetmedarekî xwedan tecrûbeyî. Tu dibêjî ew astengiyên ku hene wê nemînin di navbera we û alê din de? Yanî mimkin e wek dibê çar gotin kêm zêde mesail ne wilo ne ne esasî û ne êk bibin asteng û kelim li pêşiya Neçêkirina wefd mimkin tiştî wilo me derbas kir, lakin di qenaeta min de li gor min le misa diyê piştî tedexula cenabê serok û hevdîtina wî berêz Mezlûm Ebdê û tekîda her du aliya li ser derûratê çêkirina wefdekî hevbeş, teban lehca elekesê jî hat guhertin piştî wê, yanî a rev erênî wek dibê axaftinê xwe di vî îtîcahî didin û ji xwe ê me li cem me Yanî ez nabêjim wela em bê kêmayî ne, tişkê tebîî ye kêmayî me her du aliya hebû lê belkî ne wek hevdû bûn. Ê me li cem me israr heye partiyê PDK û partiyê ji derve her du îtara jî me civatek û du sê hevdûr kirine, israrek heye li cem me heta ew ew muesesatê hene roşenbîr in, nivîskar in, rêxistinên sivîl in, rêxistinên mafnas in, fealiyatên civakî ne, ew îrade li cem me Tevda heye gi bi israr em û erekese bi hevdû ri berê xwe bidin Şamê bi şandek hevbeş û bi wesîqakê bi nerînek hevbeş Sûriya bi çi rengê em dixwazin ji bo ma ji bo Kurd û vê mafê xwe em bi çi rengî tehdîd dikin ew jî wê wê wesîqak hebin nav destê me de li gor wê wesîqê em ê li vû tevgera xwe bikin. Gelekî spas mala te ava. Mihemedê Mûsê sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê ji Qamîşlo mîvanê Spas bûye. Gelekî spas.